Birakê Faysal. Faysal Dîrekçî ez qala te dikim, ez behsa te dikim. Mane te digot ez li ser qemyonê dişixulim. Tu çawa ji ser qemyonê dişixulî û tu peyamê ji me re dişînî. Telefona desta di destê te hebe me agahdar bik. Tu nebe tu çima nari ser karê xwe. Lê belê ji ber ku tu ji Diyarbekirê, tu xelkê Amedê yî, were em vê xeberê ji bo te bidin bihîstin, li ser rojnameya Haberturkê heval no piçikekî cihek girtiye ûn wêna mezin bikin wek meydana Daqapiyê ûn wê xeberê mezin bikin û bidin çi dibêjin meydana Daqapiyê. Niha meydana Daqapiyê, meydana Deriyê Çiya, ji vir pê ve navê wê bûye meydana Şêx Seîd li şaredariya bajarê mezin a Amedê. Tiştekî gelekî balkêş. Hem encûmenên ku di wê derê de endamên Meclîsa Belediyê ne ên BDP'yî û ên AK Partiyê bi yekdengî ev qebûl kiriye, ev jî gelekî balkêş e. Ji vir pê ve êdî ne meydana Daqapı, meydana Şêx Seîd e, navê wê hate guherandin. Rojnameya Haberturkê jî cîheke biçûk daye. Ji bo tirka dibe ku guhertineke biçûk be, lê belê ji bo kurda guhertineke gelekî mezin e. Şêx Seîd wekî tê zanîn serhildanê de cihê xwe girtibû. Piştî ku di serhildana sala 1924 a de cî girtibû, di 25 a piştî salekê li vê meydanê hatibû daliqandin û meydan bûbû meydana Daqapiyê. Ew meydan nav lê hate vegerandin, bû meydana Şêx Seîd. Temaşevanê ji ê ku nizanin, ê ku Diyarbekirê nizanin, hevalên me wê meydanê tînin ser ekranê. Meydana Daqapiyê meydaneke gelekî navdar e, wek di nav Kurda de wek deriya deriyê çiya tê binasîn. Lê welê ji vir pê ve ez bawer dikim Kurd wê xwe bielimînin vî navî, lewra Şêx Seîd ne xerîbê wan e. Şêx Seîd di serhildana Kurdî ya 1924 a de ciyê xwe girtibû. Ev biryar ji aliyê Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê hate stendin û Gultan Kişanak jî temaşevanê ja eger ku ez wê nivîsê peyde bikim ez ê ji we re bixwînim. Gultan Kişanak jî derheqê vê yekê de axiviye. Çi gotiye Gultan Kişanak? Gotiye, Meclîsa Şaredariyê biryareke dîrokî da. Kişanakê parast ku ji bo pêşgirtina asîmîlasyonê pengaveke pêngaveke cuda hatiye avêtin. Kişanak diyar kir ku divê Tirkiye bi rastiya xwe re bi rû bi rû bimîne. Ev jî gotinên Gultan Kişanak temaşevan êşa gelekî girîng bû. Em berdewam bikin. Me gotibû ji bo Tirka dibe ku ew kesên ku Diyarbekirê zêde nizanibin gaveke biçûk bi. Lê belê meydana Dakapiyê ji bo Diyarbekirê wek dilê Diyarbekirê ye, wek canê Diyarbekirê êdî meydana Şêx Seîd e. Amedî çi difikirin? Ji kerema xwe ev guhertin kêfa we anî We aciz kir, ji vir pê ve ûne ji wê re bê ji wê ji wê deverê re bêjin meydana Daqapiyê wek Tirka, wek Kurda ûne bêjin deriyê çiya yan jî niha ûne bêjin meydana Şêx Seîd. Ji kerema xwe Amedî ew Amediyên ku nû ji xewê şiyar bûne û karin ji ser Facebook dengê sibê, hevalê me niha wê bînin ser ekranê Twitter dengê sibê, dengê sibê et trt nokta net nokta tr me agahdar bikin. Sê adres me ji bo we veqetandiye, ew kesên ku dibêjin em nizanin Facebookê Twitter ji bo wan heye. Ew kesên ku dibêjin el derveyî welêt im Twitter û Facebookê nizanim, dengê sibê et trt nokta net nokta tr ji bo we me veqetandiye.